Divê sûkê de bes jin hene û keda destê xwe difroşin. Li bajarê Amedê şaredariya navçeya Peyasê ji bo jinan sûkek di sala 2021 de amade kir. Divê sûkê de bes jin dikarin kargeh an dikanê vekin. Jinên ên malan di kargehan de xwe fêrê hunerekê dikin, dûvrê jî divê bazarê de dikanên xwe vedikin û keda destê xwe difroşin, perê xwe qezenç dikin. Çend jine gijinin, giz dişoğlan şukur. Herkes bana nane gedi kudu şoğlan zaten. Giz mücadele nane kudu. Giz dişoğlan. Mesaj bu da baraklı bu kerenci bazarı yapıbınların aynı. Yani çalak tabii ki. Sabah zarık yokun zaten. Bana mücadele kudukin, bana sernigi kudu sekinin. Di nava sûkê de kargeyên durûnê, hunerên destan û kargeyên ên zarokê heye. Xeynî vana dikanên cil û bergên herêmî, hunera çêkirina bebikên lîstokê, çente û her wekî din hene. Jin amaje pê dikin ku bila jin ji xwe bawer bibin û li ser ningê xwe bisekinin. Ji bo wan ez ê ka bêm çi demek ki İslamî wan nahêlin. Demek ki ka nikarin derkevin derve ama da alyamı da ez tenê şixulî me. Kesik de alyamı da ne şixul ya İslamî me nahêlin. Ez jî ji xwe re ez feqîr bûm, duruma min dişik bû. Xezûrê min mal nedamin, tiş nedamin, ez hatim vira. Ez hatim vir zarokê min dibêjin jî el vir dixim li vêya lê derdixim edem îşê min ewan ne îşê we ye. Ez ji xwe têm li vira disekinim wekî din sıkıntıya min tune çok şükür. Bazara jinan bes li bajarên Bakurê Kurdistanê li bajarê Amedê heye. Vega di nava bazara jinan de nêzîkî 56 jin dikanên xwe vekirine. Sevde Kaplan, Kurdistan TV, Amed.